Partiya Çepa Kurd li Sûriyeyê civîneke xwe ya yasayî berfireh li bajarê Qamişlo li dar xiste. Di civînê de karê berê yê Partiya Çep û karê wê di Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyeyê de hat nirxandin. Îro civata hey'a qiyadî bû a dawiya salê bû. Ev civat wed'ê siyasî bi tevayî di Kurdistana Sûriyeyê de hat teqîmkirin. Em li ser gelek xalên girîng sekînin, bi taybet li ser xala civata meclisê û hilbijartina ofisên wê û me biryar da ku em berdewam bin di piştgirtiya ew ofisên ku hatin kirin û em karê xwe berdewam bikin. Di civatên herî girîng li pêşiya tevgera siyasî hene yek jê Soçî yek jê Cinêfê. Em bi hêvî ne ku ev her du civat em wek miletê Kurd wek tevgera siyasî Di her dua de bên beşdarkirin lê li ser ew xalên ku têkevin ber berjewendiyên miletê Kurd a din jî em bi hêvî in ku ev sala bê tevgera siyasî derbarê yekrêziya siyasî de ku ew dergehên ku vê yekê bigihîn hev bên vekirin û em bi hêvî ne ev yek bê çareserkirin.